Digel hatina werzê havînê û bilindbûna pilên germê, demjimêrên pêdana kehreba niştîmanî kêm dibin. Sererayê hebûna du hêlên kehrebê li Herêma Kurdistanê jî ku kehreba niştîmanî û muwelîdên ehlî ne, lê xelk ji bê kehrebiyê dinalin û beşeke hevwelatiyan muwelîdên biçîk wekû hêla sêyê bo dabînkirina kehrebê û birêvebirina karên xwe yên rojane bi kar tînin. Heqê du kereba me didin. Xwedê dî hatim 35 ji me girtî heqê kerebê. Yanî vê bêşûliyê koronayê vê evî dî ebed çi tesamuh nîne. Hikûmet nîne ama belalayê ye. Hemîşe wisa hikûmetê rêve bibin. Wa vê govê ef esmane bikevê nagevî te erdî. Hindî hin tu hîre ne û têle ne û umûde ne vê cayekî husayê xwar bû yekî husayê tê te tirikê de. Av nayet kereb nîne tiştek nîne ama pêviya Xwedê ve ye. Çiga bo havîn an zistan yanî di Bexdayê ez ma kare bi dest bêdiket îlle bahar û payîz nebin. Bahar û payîz pak ne siplêt e û ne sopa ye û ne tiştek e ew adî ye ew. Bes wextê bîte havîn yanî ez ma kare bê rastî nexweş carekî nexweş bîtin. Çi xweşî tê de nîne. Xwe dima her du sê saeta carekî ya têtin û sê çar saeta ya qet'et bîtin. Yanî vêga veke tu sehkê em ê li seşûrekî em hedadîn. Seşûlekî berê me yê rehma Xwedê vê karê bika kengî dê berdin saet 11 îhtîmala 11 û nîvê ya çûyî ev vê gavê nêzîkî saet du nîvê ye şûlê me nayête kirin. Sererê qedexeya hatinûçûnê bo mayê du mehan û verêjên serdemê koronayê û rewşa bertengê hevwelatiyan, lê hikûmeta Herêma Kurdistanê di niha de kiriyên av û kehrebê ji xelkê dixwazît. Ev e demekî de ku hikûmetê bi xwe Daxwaz xwedan milk û dewlemendan kiribû ku li kirêdarên xwe xweş bin. Xwedê bira ne kareba ema baş e û ne mal de. Mal de em çar em pêre her destê me bi ser kê sirkê dîve. Ba bi çar em pêre jî her destê me bi sirkê ba çend da bînin? Sed em pêre, 200 em pêre çend van ji me divê. Û bi kareb jî ya hatî 100,000 her malê ve got alemê efî keyn. Ratib jî nîn ma dişkîrê alem de tê. Hema havînê nî ne. Hema nî ne havîn hema pisyar neke. Çawa babê min miro ço kare bi jî miro ço ya muwalîdey jî ma muwalîdey çarem pêra qir min berî da te pêl nebid ma çi çi kare be ew. Voltî nîne nadenê. Wekû nerîteke Hikûmeta Herêma Kurdistanê li werzên havîn û zivistanê demjimêrên kehreba niştîmanî kêm bin. Û xelk ji dest bê kehrebiyê dinalît. Mawê 29 salan e jî berpirsên hizbî û hikûmî soza çareserkirina kêşeya kehrebê didin. Lê sozên wan wekû dîwarê li ser befrê ne. Desthilatdariya Herêma Kurdistanê jî bi rengekî ye ku milet bi xêr û xêrata û welat jî bi hêviya Xwedê ve bi rê ve diçît. Amed Brîfkanî, Kanalê Osmaniyê Peyam, Duhok.